بله تماشاوانین هجا کنگره یا هدف بیک هات یا چارمین ناوی خوشی کره هدف پارتیا و کویو دموکراسیا گلان بناوی وی وکی هدف ناوی خوکر بیگوان پیشا کنگره برخنین مزنه هم برای هدف هبون گلو نهار روش چاوایا میبانه که منین گلک هجا اندامه دستیاری و بریا هدف و نوی شیخ سعید افندی میوانی منه سلاف بوده که دیادین زور در خوشم گو بتره وی هف بیونی پیکتینم که دیادین تو زنی پیش کنگره یا هدفین گلک رخنه لسیاست ها هدف هاتین کرد یعنی او رخنه نتنه گریدای مثلا حل بشارتینی بون یعنی مسئله یا ناسنامه یا هدف شی گلو پشتی کنگره تو باوردی که او رخنین کو هاتی کرن هدف لبر چاو دگری و چاره سریه که جوار رخنیان را پیدا دکن؟ بله ده هلبجارتنا 15-14 گلانه دا گلکی ری هدفی کم بون ایجار لسر ویان هدفه ویان لپرسین کر گفتگو کر دنگی مته گلو بله که دیاد بله لسر ویان گلکی کنفرانس چیکرن هفدیتن چیکرن ده هرم ادا جگد پرسین و لپشتوی بریارا هم ناوی پارتیا کسکن چپکر بگوهرینن ناوی گوهرن همجی رزقناماوی بگوهرینن daha ziyade yani denkder embebejin talebin denkderan goh dahvana yani leservi kongre çekir de 15 İran'da ev kongre yani geleki guhertin çebun nave partiye guherandın nave partiye kırın partiye gelan u demokrasi ve kevi leserviyan amedekariya peşe roje da hilbijartını evet çe bikin. Ejar de bistu dudiye mehida meclisa jinan toptu ve de bistu sisiye mehida jî meclisa karma le Ankara de navenda HDP'da ve toppe lejneyin xwe u komisyonê xwe werin hilbijartin berpirsiyarî were girtin wezîfedarî were girtin li ser wî ew dest bi xebatê xwe ji bo pêşeroja hilbijartina pêşerojê bikin. Kek diyadî niha ez gelek eşkereş terebêjim yani ew peywendiyên me danûstandinên got li gel me tê kirin li ser hedef tê gotin ku hedef ji problemê Kurdan dûr ketiye ji Kurdan dûr ketiye çepgirên Tirk di nav hedef zêdetir xwedî bamdorin ev rexne hemû li hedef tên girtin divê derbarê de dîtina te bigirim û riya çareseriyê tu çawa dibîne kek diyadîn yani xelk ji vê rewşê ne razî ye ferm Beli yani ev xelk yani di nav gel da hat lêpirsîn kirin gel anî hatin rapor çêkirin car caran jî aşîkare di sohbetan da û gotinê xwe daxwazê xwe pêşniyar kirin partî jî viyan girtiye berçav feqet 11 sal 12 sal berê HDP wexta ku çêbû li ser şertûn mercên Türkiye yani gotin em siyaset dikin ev jî nayê vî watê ku yani mafên Kurdan daxwazên Kurdan tengasiyê Kurdan jî illa ku illa ji xwe re bike rojev li ser wî jî yani ciddî ew ê li ser bisekine di pêşe rojê da ev partî meclisiya ku nika hat yani heyeta ku hat çêkirin ev heyat jî divê di ferqê da divê hesasiyatê da ye di pêşe rojê da yani ew ê bellî bibe yani daxwazên Kurdan paşa rojê da hînkî hevdîtin çêbûbûn 2012 da hetanê 2015 yek pêvajokî hat jiyandinê em wî pêvajoyê tu ne qebûl nakin yani HDP û em bêjin stevgera Kurd bi dewletê re li Îmraliyê rûnişt çû Qandîlê hat
û di Enqerê de gelekî pirsgirêkan nîqaş kirin. Hatin behev kirin veya nevkirin ew tiştekî cuda kek diyadîn. Fakat ev mase hat çêkirin. Belê kek diyadîn, meha kek diyadîn. Tu dizanî kes dengderên HDP, potansiyela HDP. Iş sadî not û pêncê wê Kurdin kek diyadîn. Yani got ku 2011 de gotiye zê partiyekî Tirkiye bim. Yani 13 sal va serve derbas bûne. HDP nikare sadî pênc dengê dengderên Tirkan werbigire. Ji sadî not û pênc Kurdan werdigire û ev rewşa goptîp re çêbû ez wekî numûne dimete rewşa goptîp re çêbû. Partiya Karkerên Tirkiyeyê di va hilbijartinên dawî de. Yani Kurd van tiştan rexne dikin kekê diyadîn. Dixwazim bi zelalî ji te re bêjim van tiştan. Belê, nika pêş de jî partî li nav hada eviya hat nîqaş kirin. Me got em Partiya Tirkiyeyên li ser şert û mercên Tirkiye em ê siyasetê bikin. Hewce dike yani şîrîgê me jî yani sosyalîst, Alewî ew ê dinêne bi van şîrîgan re em siyasetê bimeşînin. Fakat me got wexta ku ev şîrîgan em bibêjin amadekarî didin wana veya wezîfe tê dayînê hewce dike keyfiyet û kemiyet bi nisbetekî rast were çêkirin yani pir yani tefrîd û îfrat di wî mabênê de yani yani hesabê viyan were çêkirin yani hemû ji em bêjin ji şîrîgan hemû ji Kurdan ev ya yani şaş bû fakat yani wexta ku ev partî hat sazkirin denge pir yani bi nisbetekî em bibêjin were qebûl kirin çê nebû. Tengasî ji ber wî çêbû yani îro siyaset yani meselekî Kurd heye. Tevgera Kurd hewce dike li vî mesela xwe bibe xwedî yani. Ev mesele jî yani azadiya Kurdan e di Tirkiyeyê de. Mafên Kurdan e yani wekeviya Kurdan e çiqa Kurd ji vî cumhuriyetê ji van mafên cumhuriyetê îstîfa dikin veya nakin ev yani münaqeşa heye, ev gotina heye, ev problema heye. Di pêşerojê de eger bi kadroyên baş, bi kadro aidiyetê wîn Kurd û Kurdistanî hay jî mesela xwe hebe ez bawarim mesela xwe ew ê bi sistemê bide fehm kirin. Birêz Firat niha siyarî û lejne û komisyon birêz Firat hilbijartinên şaredariyan tên hemû partî amedekariyan ji bo hilbijartinên şaredariyan dikin. Wekî HDP gelo we siyaseta xwe zelal kiriye mesela li Bakurê Kurdistanê hesanîtir e bêguman lê mesela Kurdên ku li Stenbolê ne, li Ankara, li İzmir, li Antalya, li Mersin wekî HDP siyaseta we çi dibe ji bo hilbijartinên va şaredariyan ên ku min bi nav kir. Anha tu biryarekî nehatiye dayîn fakat qenaatekî anha elan ev qenaatekî heye dibin em bi namizetê xwe li bajêran yani bikevin hilbijartinê fakat di pêşerojê de çi şert û mercin siyasetê çawa dibe çi derdikeve ortebê rojev çawa zelal dibe li ser wî rûdinê li ser saziyê xwe ew ê viyan nîqaş bike ji bo siyasetê ji bo gelên Kurd ji bo em bêjin mafê însanan çi pêwîst be li ser wî ew ê biryar bide. Spasiyat etkim kekê diyadên Firat ji Ankara li gel min.